Bilê temaşevanên hêja helwest û kiryarên pkk li Başûr û Rojavayê Kurdistanê jî em derbasî Rûsya dibin. Serhat Kerîm, fermandarê berê serbaziyê pkk ji bajarê Adûgêya a Rûsyayê mêvanê min e. Dem baş kekê Serhed. Kek Serhed ji vê pirsê dest pê bikim. Dîsa şer li çiyayên Herêma Kurdistanê ne, dîsa şer di navbeyna artêşa Tirkiye û gerîlayên pkk de pêk tê. Evê şerî wisa kiriye ku baca mezin, zerara mezin welatiyên Herêma Kurdistanê dibînin. Gelo vê helwesta pkk jî ku li wan deveran bi cih bûye tu çawa dinirxîne? Silav rêz ji bo we, bo temaşevanan, silav rêz ji bo qenatê Kurdistan 24. Rast e em jî dişopînin vê pêvajên Dumayîkê de di Kurdistanê de hin bûyer têne jiyan kirin û ev bûyer jî dibe mal serê gelê me, miletê me. Milet zerarê dibîne. Mirov dikare vîna wa binirxîne. Meseleyê em bêjin Başûrê Kurdistanê û êrîşên em bêjin Tirkiyê vî dumayîkê. Berî vîna jî Başûrê Kurdistanê hikûmetê herêmê Pir caran hişyarî dan, gotin nekin, vêrê muşkile çêdibin bo me û vêrê ne dibe ku Tirk êrîş bikin. Ê vê gavê em temaşe dikin hikûmeta Kurdistanê, Herêma Kurdistanê sûcdar dikin. Yanî bi xwe şaştî kêmasiyên xelkê dibînin, dibêjin tişta bi xelkê ve dizeliqînin lê şaştiyê xwe nabînin. Em niha temaşe dikin xêr e yanî ew herêmana azad in, ew herêmê çiyayî ne, milê Bakur de jî çiya hene. Xêr e naçin wê rê çalakiya nakin. Xêr e wê derê tekoşînê nameşînin. Hewqas Kurdê me wê rê ye. Vana mirov nizane. Niha em bêjin meseleyê PKK va ne PKK ye jî. Bi ser navê PKK hereket dikin. Eleqê wan tu PKK nîne. Kî ne kek Serhed, kek Serhed niha Serokwezîrê Herêma Kurdistanê duhî di konferanseke rojnamevanî de diyar kir ku li ser rewşa Herêma Kurdistanê dihate axaftin. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê diyar dike ku 800 gund li deverê çol nikarin bêne avadankirin, xelkê wan gundan nikarin biçine ser gundên xwe, gelo tevgereke rizgarîxwaz karê rê li ber xelkê xwe bigire ku ew bi xwe jî divê sedem ku gundên vî xelkî neyên avakirin. Yanî nêzîkahiyekî wilo li hemberê rêvebiriyeke Kurdistanî yanî tu çawa dibîne kek Serhat? Rast e. Tiştê hatine ziman rast e. Em bêjin tenê ne em bêjin gund in. Ana vê gavê bûne çadir. Na xelk ketine çadira de. Xelk çadira de perîşan in. Vê sur sermê, tunebûnê vê krîzê, vê koronaya derketî û xelk gelekî tadê dibîne. Xuziya tenê gund bûye na. Ca niha gund dîsa baş in. Niha em xelk ketine çadira de. Xelk xelk tadê zorê çadira de dibîne. Na muşkile çi ye va tehrîkkirin e. Tehrîkkirina dijmin e. Yeke tu derbe dijminê xwe xî û tu rizgar bikî deverekê, şûnekê, evana tehrîk dike tiştê deste heyî tê dayîn. Eva rastiyeke ber çav e, va ne ku ez dibêjim. Va pratîka ku hatiye jiyan kirin ev e. Va ber çava ye, Efrîn ber çava ye, Serêkaniyê ber çava ye, Kerkûkê wiha ye, nizam Şengalê wiha ye. Niha vê gavê ez bêjim, Planekî wa jî heye dibêjin ji milê ava mezin heta Sêmalka nizam heta milê Şengalê Tirk dixwaze were dagir bike. Ya metirsîkî wa jî heye. Bi dûvra ev metirsî dibe ser Kurdistanê jî, Herêma Kurdistanê. Ew Tirkiye ku wêrê wan devera ku em bêjin dagirger bike sibê rêkê xwe bi Bexdayê bi xwe re veke. Eva yek yê dijî miletê Şengalê. Ê niha wê derê ne milekê de behsa Heşdî Şabî dikin. Wê derê em bêjin di hema wana alîkarî milê Heşdî Şabî ve tê. Ew girêdayî milekî girêdayî Îranê ye, dinya alem dizane. Milekî girêdayî hikûmeta Iraqê ye. Yanî merî nizane vana çi dikin çi nakin. Û serda jî serda jî hikûmetê sûcdar dikin. Yanî niha vê gavê em bêjin milê Rojavayê Kurdistanê. Yanî behs dikin em bêjin Sûriya Demokratîk. Yanî ji bo min re zehf lazim e Sûriya Demokratîk wek Kurdekî. Her di vê çerçeveyê de dixwazim ji te bipirsim kekê Serhed niha gava ku mirov li hevpeyvinên fermandarên pkk bi rêvebirên pkk guhdarî dike. Mustafa Karasu bê, Duran Kalkan bê, Ali Haydar Kaytan be, berpirsyarên wan ê din ê herî mezin bin Cemîl Bayik be dest nîşan dikin, dibêjin ku ême em rêzê li serveriya Tirkiye, Sûriye, Îranê, Iraqê digirin. Tu daxwaza me yî heta serxwebûna azadiya Kurdistanê jî tinê em dixwazin Tirkiyeyekî demokratîk ava bibe. Em dixwazin biratiya gelan ava bibe. Girêdayî Îranê ji xwe ti gotinê ku gobêjin tune ne. Girêdayî rejîma Baes dibêjin lazim e peywendî gelekî germ bin bi ware. Li Iraqê di nav Heşda Şebî de xwe organîze kirine li taybetî li Şingalê. Yanî ji bo çi Tevgereke ku xwe weke rêxistineke Kurdî bi nav dike li dijî serweriya Herêma Kurdistanê, li dijî welatiyên Herêma Kurdistanê, li dijî xaka Herêma Kurdistanê rêza serweriyê nagire. Nirxandina te di wê derbarê de ger bigirim kekê Serhed. Rast e, di vê milî de niha em jî dişopînin di televîzyona de, di nûçeyan de. Yanî merî vê pirsê bike, xêr e hoqa gotin ser Herêma Kurdistanê tê kirin, hoqa goftugo tê kirinê, hoqas em bêjin tiştên nebaş dibêjin yanî hêla wan de. Xêr e hoqa tişt ji bo Îranê nabêjin. Xêr e hoqa tişta ser Sûriyê nabêjin. Yanî çi ji Herêma Kurdistanê dixwazin, çi hikûmeta Kurdistanê dixwazin. Yanî bira evî pirsê jî bikin. Yanî niha vê gavê zeman ne zemanê berê ye. Niha zeman zemanê teknîkê ye, teknolojî ye, înternetê ye, ew ê, ew berê bû, zemanê berê çû. Yanî wek berê kes nikare tev bigere. Yanî zeman re, demê re pêwîst e hinekî xwe guhertinekî çêbikin. Ê vana mexsed çi ye? Na ez temam bikim. Na dibên Sûriya Demokratîk. We jî hîna ziman. Yanî zaf min re lazim e Sûriya demokratîk e, Sûriya faşîst e, Sûriya komûnîst e, Sûriya nizam çi ye. Bo min Kurdistanek lazim e. Bo ez Kurd im, ez Kurdistan dixwazim. Welatekî Kurdî dixwazim. Bi tevayî demekî digotin li Rojavayê Kurdistanê sê mîlyon Kurd heye. Vê gavê bawer ke biçe 300 Kurd nemaye. Yanî hema eskerê wêrê jî ê ku leşker 80% ereb in. Yanî ewa ke kes nikare veşire ez ber xwe de nabêjim ev rastiyek e. Û her kes çi lêkolîn bike. Ê niha du ketine biratiya gel e. Ê bava tu birê xwe re biratiyê nikarî bikî tê ereba re çi biratiyê bikî? Ba mirovî pirsî ji xwe bike. Tu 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 kurdê xwe re biratiyê nakî tê tirka re çi biratiyê bikî? Yanî van çîrok mîroka vî zemanî de zarokekî re jî bêjin kes bawer nake. Ya dî jî ez bo bêjim milet seqet kirine. Milet kirine çadira de. Belax ji milet venakin. Kekê Serhed ger em ger em li xebata ku pkk niha rêve dibê em temaşe dikin niha li Bakurê Kurdistanê piştî rewşa hendeka şerê di hendeka de rûdeyî ku bi hezarên gencên Kurdan bûne qurbanî Çalakiyên ji xwe serbazî ê pkk li ser xaka Bakurê Kurdistanê ku qet nemane, ji Başûrê Kurdistanê ve birêvebirina vê tevgerê gelo çend karê sûd bê ji gelê Kurd re ku ew xwe gelek caran gerîlayên di nav de jî derdor jî ê ku derdora pkk de ne dibêjin Tevgera Azadiya Kurdistanê, Tevgera Azadiya Kurdistanê dikarê Welatê xwe bi xwe bixê bin rîskan de, bixê bin metirsiyan de, bixê bin gefan de, bike qada şer welatê xwe bi xwe, lê li hemberê welatên dagîrker bi rêz û hurmet tev bigere. Rast e. Niha vê gavê, vê gavê tevgerekî çawa ye? Tevger ez xwe nikarim bêjim pkk ye. Eleqeyê ji ber ku pkk nîne. Niha me tenê ji bo vê herêma Rûsya bêjim, hin kes tênê du kevir nedane ser hevdu ji bo Kurd û Kurdistanê. Lê tê ser navê pkk, ser navê Apocîtiyê, ser navê nizam Şengalê, Serê Kaniyê, Efrînê, Kerkûkê, nizam kê derê para kom dikin. Ya ez vî vî rastiyê jî ez bêjim, dinya elem dibîze. Em gelê Kurdê ku Rûsya em jî penaber in. Em jî miletê Efrînê ne, miletê Serê Kaniyê ne, miletê Kobanê ne, miletê Şengalê ne, miletê Kerkûkê ne. Lê berê berê sed salî em penaber bûne hatine vêrê. Ê vana ketinê vêrê derekî tiştek çêbe para kom dikin, para bidin, alîkarî bidin ya ew para naçin wêrê jî. Ya bûne bela bela. Yanî e navê min va pkk lê bes ser navê pkk van şixula dikin. Xelkê dî yê dî jî xelkê tehdîd dikin. Em ha bikujin, ha bikin, qir bikin, pir bikin, de bikin. Ê ku neke ya biçin dijmin ra bikin, yani dijminê xwe tehdîd bikin. Tehdîda, şantaj, yani heta kê derê. Ket yani rastî jî yani milet yani ya mirov fedî dike diçî nav miletekî dî dibê dibê Kurd ew dikin yani. Herek hezar gotinekî dibêje yani de zeman hatiye, dem hatiye yani merî yekîtîkî çêdike, merî welatekî çêdike. Bo me alek lazim e. Bo me welatek lazim e, bo min dewletek lazim e, bo min hikûmetek lazim e. Êdî jî der dorê min kî min re biratiyê dike, hevaltiyê dike, tîcaretê dike, danûstandina dike, dîplomasiyê dike, çi dike ba bike. Yanî bo me ev esas e. Ya nizam du biratiya gel e, ba filan kes ha kir, bêvan kes ha kir, ya babo çi şixulê min pê ketiye. Yanî vê gavê Şengalê de jî. Ya her bêjin, ez mesela vê bêjim, ez xwe şerê Rebîya de bûm. Pêşmerge hemûşka şerî dikin. Ew berfînek hebû deket kamêre kêşa ya şera da şera da şera da bav dinya alem hemû bibîze. Şera da esker wextê şer dike leşker şer dike diweste. Diweste paş de kêşa nake ew esker paş de kêşa bû. Pêşmerge xwe rexmi şer dikin. Pêkva şer dikin. A pêşmerge Şengal işte gelek cara ev ew çê dibin. Ev gotin ev qise çê dibin ku pêşmerge reviye na nereviye. Ba çima nabê? Çima başiya nabêjin? Çima nabêjin heqa Pêşmerge çû Kobanê de bi sîla ava dereva? Ew ke hemû keda me kê tebêş Pêşmerge bû. Yan tiştê baş nabêjin. Yanî ricayê me ew e, hêviyê me ew e va dijbertiya kurdkirinê û dijî hevdu axaftinê tiştî nana zimanê ba hinekî wê enerjiya xwe, wê qewata xwe ba ser dijmin ser dikin. Ser miletê xwe na, ser gelê xwe na. Ev miletê me berê de perîşan e. Ev miletê me berê de belengaz bûye. Ev miletê me maf hiqûqê berê de ji dest hatiye standin. Yanî pêwîst e xelkê dî van tişta bîne. Xelk dibîne jî. Xelk van tişta dibîne, xelk van tişta tîne ziman de ser Facebooka, înterneta, dera. Yanî muşkile ev e. Yanî muşkile gerekî Zeman zemanekî wisa ye, yek kurdek dijî kurdekî xeber nede ser yekîtîkî biaxivin, fikir bikin, hizirê xwe bikin, yekîtîkî çawa çêbikin. Ê te ew bêje ev ev ajanê filan dewletê ye, ew bê ew ajanê filan dewletê ye. Ê bava hela xwe pirsyar ke tu ajanê kî? Tu bi kê re dixebitî? Yanî hewce bike em dikarin bînin ziman jî kî kê re dixebite. Bi ispata ve, bi delîla ve. Yanî ev milet perîşan kirine, seqet kirine, çadira. Ev Ez berî du hefta li Kurdistanê bûm, li Duhokê bûm. Bi kadroyê 20 sale ê nav PKK de yanî hêviyê milet ew bû. Ya bi deh hezara, 20 hezara wan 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 şereha de domatêsa û behcana tiştê wan difiroşin ser perîşan bûne. Ya ma vê însanî çi sûc kiriye? Ma sûcê vê însanî çi hatiye 20 salê xwe seva welatê xwe, miletê xwe daye tu tu du heb herî, du gemarî pê va dikî ji nav xwe derdikî. Ma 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 ew însana kurdê te ye. Ma te erebekî neyê xistiye nav xwe de ew ereb ji wî çêtir e. Ne do pê re ew ereb tu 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 îşkence dikirî wî erebî tu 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 darva dikirî dîtina erdê tu şer jê dikirî. Yanî van rastiya xelk bibîne. Yanî xelk ditirse xelk divê ha me bikujin. Ha xelk dibêje tehdekê li me bikin. Newêre xelk newêre dengê xwe. Xelk bêzar bûye. Miletê Kurd bêzar bûye. Newêrê. Tenê ne Rûsya, ne Ewropa, ne ev her derê muşkile çê. Ez dîsa dibêjim tu eleqê van PKK nîne. Evana ne PKK ne. Evna bi navê PKK xirabiyê dikin. Xirabiyê av Rûsya xirabiyê dikin, Ewropa xirabiyê dikin, Rojavayê Kurdistanê xirabiyê dikin. Li Bakur de hiqas parlamenterê me hebûn. Ya bi siyasetê ve rê vebû. Hemû kanî kê derê ne? Ez nabêjim ka kê derê ne? Ew miletê ku bi milyona radibû ser piya gelê Bakur, ka kur ve çû? Bo du kes vê gavê nayê nikevê de, ba hevdu. Ew rojhilat o qas însan beradibû. Çima rojekê rojhilatê Kurdistanê de tiştekî nakin? Bo ew gotinê ku ser Herêma Kurdistanê ji bo Başûrê Kurdistanê dibêjin, danê em nûçe temaşe dikin ser destpêka wê de li garê nizam ji milê Başûr de hatine, nizam çawa kirine. Başûr Başûr eva dizanim ev saleke dibêje nabêje hema pêvajoyê dumayîkê. Dibê bes biçin vêrê derkevin. Nekin. Yanî serê me nexin be. Li tê digire. Qewatê me têrê nake. Muşkila bo me durist nekin. Ê go nadinê de ya xwe dikin ya xwe dimeşînin. Em binê wek dibêjin Xwedê xêr ke. Belê. Xwedê xêr bike. Belê. Ew Efrînê bibînin dersa derxin, Serêkaniyê bibînin dersa derxin, Şengalê, Kerkûkê ew ê. Evna wa bikin ez bêjim ayê warên ez ez vî ez vî baş dibînim. Ev fikirên belkî ez şaş bim jî. Ayê di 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 ava mezin re sêmalka re ê lê bixin wan dera sihêla derê dî re heta çiyayê Şengalê biçin bikevin Şengalê dê bê hûn ser çavê min re hatin. Yanî vî ew ê ew dikin. Yanî rabin pêşiya xelqê ew bikin ê xwe rakin li erdê xin em ê ha bikin ha bikin ê de bike de xêr e de bike. Belê kekê Ê xelqê terif ke xelqê ji we re lêxe û zeft ke jê bistîne aha tê rûdinê cihê xwe. Yanî muşkilê van hinekî ev e yanî pêwîst e gelê me miletê me van tişta bibînin. Êdî bes e zeman sedsal hatiye guhertinê pêşketin çêdibin her welatek dewletek miletek civatek Dibe xwedî tiştekî, ev firsetê wisa zû bi zû dest nakevin. Firsete ketiye destê gelê Kurd de, ev du parçeyê me rizgar bûne. Mesela em bêjin Belê kek Serhat. Danî wê heye di Rojavayê Kurdistanê de hin şixula bike, gava bavêje, engelî gelek in. Belê kekê Serhed Kerîm spas bo te fermandarê berê serbaziyê PKK ji bajarê Adûgeya Rûsyayê tu li gel me. Em ji spas dikin. Silav rêz ji bo.